Silavên germ û hîviyên dema xweş digel demek diyê Kurd Connection. Ê bi wê hîviyê ku em Kurdan bigehîn ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk guhorîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Studoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel we be. Di bernama vê carê de gelo Ukrayn wê parçe bibe yan Rûsya divê bersîngê Rojava bigire? Eger mûşekên dijî firokan ketin destê serheldayan ew ê arasteya şerê Sûrî biguherin? Li Roja Cîhaniya Mafê Jinan rêz li çalakvanên mafê xaniman tê girtin û gelo Kurd wê muzîka rap pesend bikin? Lê carê em bizanin ka li cîhanê çi çêdibe. Siyaseta Serok Obama ji bo sinûrdarkirina bernama navokiya Îranê sozeke ji Îsraîl û Erebistana Siûdî re lê Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu dibêjtin welatê wî qet parastî nabitin eger Îran berdewam be li ser pîtandina uranyumê. Li Ewropa bihayê gazê bilind bû ji tirsa berêk rawestandinekê di nêvbera Rûsya û Ukrayna de ku reng e bibe egera alozkirina hinartina gaza Rûsî di Ukrayna re ji bo Ewropa. Jimareke xwendkaran li Kalîforniya delîve hebû digel esmangerên Navenda Esmanî ya Nêvneteweyî bi rêka vîdyoyê paxivin. Ev hewleke Ajansa Esmanî ya Amerîkî NASA ye heta bala xwendkaran rakêşa xwendinên zanistî. Silavên dubare gelî temaşevanên hêja li demê ku civaka nêvneteweyî li pêş hemûyan Amerîka daxwazî ji Mosko dike serbazên xwe ji Krîmya vekêşa, parlemanê wê gir ava Ukraynî biryarek pesend kir ji bo ku herêma wan bibe parçeyek ji Rûsya. Serokê Amerîkî Barack Obama fermanek mor kir ji bo danana toleyan li dijî Rûsya di nav wan de bendkirina vîzayê ji bo wan kesên pêşêliya serweriya Ukrayna dikin yan jî milk û samanê xelkê wê didizin. Ev e nûtirîn pêngava Amerîkî ye li hember livîna leşkerê Rûsî li girava Krîmya ku serokê Amerîkî dibêjtin zêdegavî ye li ser qanûna nêvneteweyî û destûrê Ukrayna. Her li vî demî Parlemanê Herêma Krîmya yê bi piştevaniya Rûsya deng da pêşniyazekê herêma wan bibe parçeyek ji Rûsya. Cêgirê Serokê Parlemanî got dê referandom bête kirin li ser pirsa ku herêma wan bibe pişkek ji Rûsya. Ev pêngav li demekî bû rêberên Yeketiya Ewropî diciviyan bo danana sengiyê li ser Rûsya heta serbazên xwe ji wê herêmê vekêşitin. Endamên Kongresê Emrîkî jî digel Yeketiya Ewropî dixwazin piştevaniya mukima aboriya Ukrayna bikin. Xelkê nîvgirava Krîmya ya rojhilata Ukrayna ku piraniya xelkê wê ji nijadê Rûsî ne, keyfxweşiya xwe diyar dikin ji bo cudabûna wan ji Ukrayna. Hatiye ragihandin ku Erebistana Siûdî çekê gelek pêşketî divê bide serhildayên Sûrî. Di nav wan de mûşekên li dijî firokan ew ên li ser milan tê avêtin. Wan mûşekan şiyana têkişkandina çend rengên firokan heye û bawerî heye eger ew ketin destê serhildayan ev e dê arasteya şerê Sûrî bê guhertin. Wa heye bibte guherîna hevsengiya şerê navxweyê Sûriye, ew nasyar e bi Manpads, ew jî sîstemekî berevaniya asmanî ye ku li ser milan tête hilgirtin û ev renge mûşek e, karîgeriyeka zor di şerî de heye. Niha Erebistana Siûdî bi zavên berdestkirina vî çekî bo aliyên nermereyên Sûriye dikit ku wa heye hevsengiya di nav qadên şerî de biguherit. Şirovekarê Rojhilata Navîn, David Weinberg dibêjit. Siûdî hevbaweriyên xwe yên sunnî dibînin ku bi destê şîiyan têne kuştin, ew wan wekû kafiran jî didin naskirin. Ev ca xebata bi wan re di meydana şerî de wekû pêgirtina olî dizanin. have been struggling on the battlefield. Amerîkiyan mûşekên Stringer ku li ser milan diête hilgirtin bo alîkariya micahidînên Efxanistanê li salên 1980 an de berhev kirin bi merema şikandina hêzên Sovêt li Efxanistanê. Lê Amerîka dijî çekdarkirina serhildayên Sûriye bi vî renge çekî. Ew nîgeran in ku waheye ew mûşek bikevine di destê tundrêyan de û çêdibit dijî firokên bazirganî bêne bikar înan û ji ber dijayetiya Amerîka heta niha mûşekên Manpads. Bo serhildayên Sûrî nehatîne berdestkirin. Şarezaya Rojhilata Navîn David Schönker dibêjitin. It's just too dangerous, it's too much leakage and there is. Ew gelek xeter e. Gelek vedizîn heye gelek çek ji Lîbya hatiye dizîn û li bazarên seranserî Rojhilata Navîn tê firotin. Ew gefeyeke mezin e ser firokeyên sivîl. Poses a tremendous threat to civilian aircraft. Serhildayên Sûrî neşên ber sînga helîkopterên Rûsî biketin, ew ên bombên birmîla dijî medeniyan bi kar tînin. Rêveberiya Serok Barack Obama ji ber sernekeftina danûstandinên aştiyê bêhîvî ye û bawerî naête kirin Rûsya rolekî pozîtîf bigêritin. Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry dibêjit. Divê Rûsya beşek be ji çareseriyên, ne pitir çekan bide û şiyana Esed duberamber bike. Welatên dewlemendên Kendavê Faris alîkariya mûşekên dijî tanka bo serhildayên Sûrî pêşkêş diket. Şirovekar dibêjin deme serhildayên Sûrî bêne bihêzkirin. David Schonker dibêjitin, Me gelek wext ji dest daye û pir nexweşî çêbûne ji ber ku serhildayên Sûrî li astê pêdivî serkeftî nebûn. Şerê Sûriye û rêknekeftin li ser pirsa programê navokiyê Îranê girjî di navbera Washington û Riyad peyda kiriye. Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry li vê dawiyê du caran seredana Erebistana Siûdî kir bo kêmkirina tengejê. Serok Obama dibêjitin gereke dûbare hizir li ser stratîciya Amerîka derbarey Sûriye bête kirin. Li demê seredana çaverêkirî ya Serok Temaşevanên hêja heştî Adarê Roja Cîhanê ya Jinan e. Ev roja delîveyek hêja ye ji bo rêzgirtinê li tevaya xebatkarên azadiya xaniman. Lêre li Washington xanima yekî ya Amerîka Michelle Obama li rêwrismên xelatkirina jimareka çalakvanan bi xelatê nêvneteweyîyê jinên wêrek ku xelatekê Wezareta Derve ya Amerîkî ye got, Xelatwergir hander in ji çalakvanên civakê re li seranserî cîhanê. Xelatgir nîşanî me didin ku ew dikarin dijî eşkence û bindestî şer bikin. Ew her wiha dikarin di hilbijartinên Tacîkistanê de cih bigirin, dijî tundiya nav malê li Erebistana Saûdî têkoşîna bikin. Dûr re her kes dikare perçeyek ji vê egîdî bigire û dijî neheqiyên rojane bi kar bîne. Li demê ku destûdarê me bi zehmet e, bi gelek rêkan xebata me ji bo çareseriya wek hev e. Demê em dibînîn ev xanim dengê xwe bilind dikin û berev pêş diçin û xanimin dî bi şiyan dikin bo guhertina, divêt em bizanin her yek ji me heman şiyan û heman pêgirtin hene. Xelatgirên wê salê siyasetmedarê Tajikî Onikol Bobozarova, bizavkara Saûdî Maha Almunif, metrana Dêra Gurcistanê Rûsudan Gotsiritse, parêzera Guatemalî Îrîs Tasmîn Barrios Agular, Ruslana Lîzîçko ji Ukrayna, parêzera mafê mirovan Beatrîs Mtetwa ji Zimbabwê, Roşîka Deo ji Fîcî, Fatîmata Ture ji Malî û xwanimek ji Hindistanê bi navê Laxmî tên naskirin ku li dijî êrîşên jinan bi tezabê têkoşîn dike. The hope of the women around the world one day would be. Hêviya xaniman li seranserî cîhanê dê rojekê bi cih were, dema bi dirustî qedrê wan bê zanîn û her kes minê karê wan be, çimku ew jin in û dayik in. The real essence of being a woman and a mother. Xelata Jinên Wêrek ya salane ji bo wan jinên tê dayîn ku cesaret û rêbertî nîşan dane, ji bo aşitî, dad, mafên mirovan, vekheviya jin û mêran, xurtkirina jinan kar kirine û metirsiyan mezin dîtine. Rûken Işik, Dengê Amerîka. Û em peyamê Netewên Êgirtî li Roja Cîhaniya Jinan ji Birêvebera Bilinda Karûbarên Jinan li vê rêxistiya cîhanî dibihîsin. Today we call for change and for women around the world. ئەمڕۆکە ئێمە داوای گۆڕانکاری دەکەین. داوا لە ژنانی سەرانسەری جیهان دەکەین بەردەوام بن لە پێناو گۆڕانکاری و هەروەها داوای گۆڕانکاریش بکەن. هەروەها داوا لە پیاوان و کوڕان دەکەین، داوا لە ڕێبەرانی کەرتی تایبەتی، ڕێبەرانی ئایینی و گەنجانی جیهان دەکەین پێکەوە لە جیهانێکدا بژین کە ژن و پیاو ڕەفتاری یەکسانیان لەگەڵ بکرێت. پێکەوە بە پشتیوانی کردنمان لە ژنان و کچان یارمەتیدەر دەبین بۆ چارەسەری ئاستەنگەکانی گەورەتری سەدەی 21ەم کە داوا دەکات ئێمە هەموومان هەڵوێست بنوێنین کە لە هێل بپەڕینەوە بکەوینە لای ڕاستی مێژوو تا سەدەی بیستەم ببێت بە سەدەی یەکسانی نێوان کچان و کوڕان، پیاو و ژنان، چونکە یەکسانی بۆ ژنان پێشوەچوون بۆ هەمووانە. Because equality for women is progress for all. گەلی بینەران لە زانکۆیا ستانفۆرد یا ویلایەتا کالیفۆرنیا زانا دبێژن مێش ئالیکاریە دکە دە تێگەهشتنا چاوانیا کارکرنا مەژیێ مرۆڤاندا. ئەو دبێژن پترە ژ 500 ملیۆن ساڵان مرۆڤ و مێش لەسەر ئەردێ دژین و بە هەمان شێوە بەرسف لە هەمبەر تشتێ دبینن هەیە. ئەڤجا ئەو زانا هەوڵان ددن ژ بۆ پتر بزانن کا مەژیێ مرۆڤان چاوا کار دکە ئەو ژی ب تاقیکرن و ڤەکۆلینان لەسەر مەژیێ مێشان. مێشکی مرۆڤ لە 100 ملیار خانە زیاتر پێکهاتووە، بەڵام مێشکی مێش تەنها 100,000 خانەیە، بۆیە بۆ زانایان زۆر ئاسانترە توێژینەوە لەسەر مێشکی مێشک بکەن تاوەکو بزانن کاردانەوەی چۆن دەبێت لە بەرامبەر ئەو شتانەی لە بەردەمیدا دەجوڵێنەوە. جا بۆ ئەم مەبەستە زانایان جۆرە چەرخێکیان بە شێوەی تۆپێکی بچوک دروست کردووە بە جۆرێک کە مێش بتوانێت لە ڕێگەی قاچەکانیەوە بە هەموو ئاڕاستەیەکدا بیخولێنێتەوە. مێشەکە دەخرێتە سەر تۆپەکە و لەبەردەمیدا سکرینێکی بچوک دادەنرێت کە شتی تیادا دەجوڵێتەوە. ئەمەش وەها لە مێشەکە دەکات بە شێوەیەک بجوڵێتەوە تاوەکو خۆی لەو شتانە لابدات. تۆماس کلاندینین. By moving the treadmill they tell us what they saw. شێوازی خولانەوەی تۆپەکە پێمان دەڵێت مێشەکە چی دیوە و ئیدی ئێمە بەم رێگا ئۆتۆماتیکییە دەتوانین شێوازی کاردانەوەی هەڵبسەنگێنین لە بەرامبەر ئەوەی دەیبینێت. Automatic report. لە لایەکی دیکەی شوێنی تاقیگەکە، کەسێک خۆبەخشانە هاتبوو سەیری سکرینێکی دیکەی دەکرد کە بە هەمان شێوەی سکرینی بەردەمی مێشەکە شتەکانی تیادا دەجوڵایەوە و لە ڕێگەی ئامێرێکی ئەلیکترۆنییەوە چالاکییەکانی مێشکی تۆمار دەکرا. زاناکان دەڵێن سەرسام بوون کاتێک بۆیان دەرکەوتبوو مێشکی مرۆڤ و مێش هەمان کاردانەوەی هەیە. ئەو ماتماتیکە بنەڕەتییەی مێشک بۆ شتی زۆر سەرەکی بەکاری دەهێنێت، وەها پێدەچێت زۆر هاوشێوە بن. زانایان ئیستا هەوڵ دەدەن بزانن کام بەش و خانانەی مێشکە کە مێشک بەکاریان دەهێنێت لە کاردانەوە بەرامبەر جۆڵانەوەی شت لەبەردەمیدا، ئەمەش بەو ئامانجەی بزانرێت مێشکی مرۆڤ چۆن کاردانەوەی دەبێت لە بەرامبەر هەمان ئەو زانیارانەی پێی دەگات. زاناکان لە زانکۆی ستانفۆرد دەڵێن، ئامانجی کۆتاییان لەم توێژینەوەیە ئەوەیە ستراتیژییەتی باشتر دابنێن بۆ یارمەتیدانی ئەو کەسانەی دووچاری نەخۆشی مێشک و دەروونی بوونەتەوە. شوان ڕەشید، دەنگی ئەمریکا. بینەران هیپ هاپ یان ڕاپ وەکا موزیک وەکا فەرهەنگ نوویە. ئەو پەیدا بوویە دەما ژمارەکا تیمێن لە ناڤ جادان دسترن لە باژاڕێ نیۆیۆرکێ گەلەک ناڤدار بووین bi taybet xortên civakên reşan. Hinek dibêjin li salên 1970an xortên penaber ji Cemayka ev renga muzîk gihandin New Yorkê. Her çawa be lê demekî kurt ev rengê muzîkê yan rap dibêjinê pop li cîhanê jî belav bû û xortên kurd jî xwe havêtin vê meydanê. Lê tiştê sirinc rakêş ew e hunermendekê kurd evîndarê muzîk û strana resena kurdî ye, ev muzîk têkelî ya kurdî kiriye. Em bi rêka Skypeê digel hunermend Gare Sazkar axiftin û jê pirsîn ke ev şêwe ji resenatiya muzîka kurdî kêm nake? Gelek hene wê helbet rexnê xwe bigirin wê bibêjin eve ne ne resenatiye. Bes em destê xwe nadine folklor. Ne bes folklor jî em dibêjin li gel pop û rock û jazz bê. Em ya nûjen jî dibêjin. Mesela parastinê min xwe gelek stranê kurdî parastine nizanim belkî tu zanî jî bi hezara stran min parastine û min erşîv kirine. Lê ez stranekê bêjim saetek Xec û Siyamend saetekê saet û nîvekê ka û ew wext nema kes gudarî bike ez bawer nakim. Ji ber vê çendê me hinek kurdî di nav îngilîzî de gotiye û zarokê kurda jî gelek pêşan e. Li van welata bi rastî zarokên me zimanê biyanî, zimanê îngilîzî, zimanê holandî, zimanê danîmarkî diaxivin. Bes niha me agadar kirin ku wan folklorekî gelekî resen heye gelek gereke lê xwedî derkevin. Dîsan em ji Gara Saskar pirsîn ka gelo ev renga muzîk, ev şîwe dê di nav hunerê kurdî de cihê xwe bigire? Ez bawer dikim qebûl kirine. Ji niha de ez bawer dikim wê cihê xwe bigire çunke çima kurd jî li dinya hemû cî. Niha kurd ne wek berê ne bes li Kurdistanê dijîn. Em lê mecbûr in niha ez vê derê dijîm gereke hinek ji kulturê xwe jî şanê wan bidim û ji kulturê wan jî bigirim. Em li van welatan dijîn me bibê me nebê gereke em hinek karê wan jî şanê wan bidim. Me muzîka kurdî jî bi wan daye nasîne û me heşyar kirîne, seranserî cîhanê jî niha ji vî rengê muzîka me dikin û em berdewam dikin. Gara Saskar digel Rewanê kurê xwe û Samuel Sindî û jimareka dengbêj û muzîkjenên dî li Danimarkê çend sal in tîmek hunerî pêk înaye. Berî çar pênc salan me dest pê kiribû, min û kurê xwe, min tim û tim muzîka kurmancî lê dixist, ev rengê klasîk ê dirêj û min dersê klasîk jî dayî nebûye, bes ewî muzîka nûjen xwendiye, ewropî xwend. Ê berê xwe dayê şev çê dibin, kes guhê xwe nadê vê muzîkê, ewropî gelek nayêne şevên me. Vêca me bi vî rengî dest pê kir, niha Ewropî bi tiş miletê dî têne şevê me. Bînerên hêja em tim hewl didin we agehdarî pêşhatê nuh bikîn. Ew ên girêdayî Kurdan lêre li Washington yan li her cihekî diyê cîhanê ku Kurd lê bijîn. Bînerên hêja dîsan hûn dikarin temaşeyê bernama Pişka Kurdî ya Dengê Amerîka bikin li ser malperên Dengî Amerîka yan Dengê Amerîka. Facebooka Dengê Amerîka jî bi heman navî ye lê Facebooka bername me Kurd Connection e. Bi hîviya dîdara bê Dexîle Şemo û stafê bernamê hîviya xweşî û silametiyê ji we teva rê dikin.